Cenawerê mîkrofona bûye pisporê bêbextî û derewa. Bafil Talebanî wekî cenawerê mîkrofona tê naskirin. Wî sala par dema hilbijartina Parlamentoya Herêma Kurdistanê mîkrofon dişkandin û ev sîfete bi dest xistibû. Îsal li ser mijareke din sifeta pisporiyê wergirt, ew jî pisporiya bêbextî û derewa ye. Bafil Talebanî dereng hat nav qada siyasetê, lê çawa hat wek dinya nedîtî û çavbirçiya xwe avêt nava meydanê. Ne pîvan, ne wefa, ne rehim çi tişt pê re nebû. Ka bînin bîra xwe, we kengî rû û navê Bafil Talebanî ser hev ser hev li ser şaşa dît. Helbet wextê 22 Oktoberê piştî ku Kerkûk teslîmê Hecî Şebî kirê. Bi pêşermî derket ser şaşan û di destê wî de jî nameyek hebû. Got me Kerkûk bi îmzaya 38 endamên serkirdayetiya YNKê teslîmî Iraqê kir. Bafil ev yek bi awayekê digot her wek ne îxanetekê niştimanî be, her wek Kerkûk radestî xwediyê wê yê resen kiribe û ne bajarekê Kurdistanê be. Dibêjin ku hatina pêşembê ji çarşembê diyar e. Vê nav û dengbûna bi îxaneta Kerkûkê gelek tişt dan diyar kirin. Bafil Talebanî ne xwe û ne jî şopa xwe hîç neguhart. Ser heman selbiyetan yanî negatîf berdewam bû heta roja me ya îro. Piştî Kerkûk teslîm kirî çi çêbû? Werin em bînin bîra xwe. Li nav YNKê de çîroka hevdû jehrîkirin derket. Heval û bira, dost û rêveber her kesekê got em hatine jehrîkirin, hevdû suçdar kirin. Nav xwe mesele birin û anîn û pişt re jî şûr ji bo hevdû kişandin. Ev kesên ku kedkarên YNKê bûn wek Mela Bextiyar û bi dehan kesên din di şevekê de ji YNKê hatin avêtin. Vê bihêle dest danîn ser mal û milkên wan jî. Kesên muxalîf yên di nava YNKê de wek Murad Kanî Kurdayî, Hevkar Caf û bi dehan kesên din hatin kuştin. Bafil Talebanî kongreyekî sey di nava YNKê de çêkir. Wî destê eniya Şîe kesên wekî Qeys Xez Elî û kesayetiyên Hecdî Şebî girt û kongre bi wan re çêkir. Ew fotoya rastî bû û piştî vê kongrê qet ji xeta Hecdî Şebî derneket. Heke tu bêjiye Bafil Talebanî hevalkuj rast e. Heke tu bêjiye Bafil Talebanî tu xakfiroşî rast e. Heke tu bêjiye Bafil Talebanî tu gendelî û pereyên gumrikê didizî ew jî rast e. Heke tu bêjiye Bafil Talebanî tu şoreşgerên Rojhilatê Kurdistanê difiroşî Îranê ev jî rast e. Her tiştê xerab dike bes şermê rûyê û qahîm e. Li meydana behsê demokrasiyê dike. Dibêje min Kerkûk rizgar kir. Çû Hewlêrê û got tişta girîng ne xizmet e, belku azadî ye. Bila, tamam, tu behsa kîjan azadiyê dikî? Azadî ew e tu bi tanga êrişî otêla Lalezer bikî, dibêjî gendelî heye. Kîjan gendelî? Ya deriyê Başmax? Dibêje siyasetmedar ji bo xwe pere kom dikin. Ya ka milkên te yên London û ka qasaya veşartî ya dabaşan Bafil Talebanî ev 8 salan li meydana siyasetê lê bi qasî 3 salan kiryarên genî û qirêj li dewrûberê xwe kom kirin. Eybe kesekî wekî Bafil serokê partiyekê be li Kurdistanê. Esasen divê cemawerê YNKê û xelkê Silêmaniyê ji Bafil Talebanî re bibêjin êdî bes e vê siyaseta xwe ya qirêj û paşverû hilweşînin.